Ji berî 169 sala Zaxo bûye qeza. Sererê wê çendê ku devereka zengîn e bi samanên sirûştî û jêderên aboriyên baş, lê hîç demekî xelkê Zaxo ji xêr û bêrên wê mifadar nebûyne. Li 28 Tîrmeha ev sala biryar ser îdareka serbexwe ji bo Zaxo hatiye dan. Xelkê Zaxo dixwazin ev biryare bangeşeya desthilatê nebît ji bo hilbijartinan, belku bi kiryar xizmeta Zaxo bihte kirin. Sê jêderên gelekî mezin yê li Zaxo heyîn ev e Gumrika Îbrahîm Xelîl, ev e Nafta Tawkê, ev e Serzêrî, ev e heta Bineçar, ev e Sêmalka, Derwazê Sêmalka. Ev e hemî pişka şêriya serwet û samanê Herêma Kurdistanê ya ji Zaxo têt. Dergehê Herêma Kurdistanê ye. Xelkekê tê re hatin û çûnê dikit. Viya baş mêja Zaxo wesa ba wextê xelkê dihat ciwaniya Kurdistanê hemî tê de dîtiba. Bes mixabin heta nûke ew bê xuda ne. Bes em geş bînînîn çikî berî nûke me ya dîtî. Ez wê barê me îhtîmala dê navek bitin navekê giran û û warekê wêran. Tenê di hinde post û pile hebin bo hindeka û. Di salên borî de hîç projeyekê mezin û stratejî bo Zaxo nehatiye bicihînan. Kertê saxlemiyê kertekê wêran e, xizmetguzarî di xirabtirîn ast de ne û 70 sedê ji rêk û cadeyan pêtivî bi nîjenkirin û qêrkirinê heye. Ev e ji bilî pêtiviya Zaxo projeyên weberhênanê û dirustkirina qutabxane û nexweşxaneyên nû. Zaxo muhtacî xizmetkirinê ye. Zêdetir wê çendî ku muhtacî navekê bitin. Pêngaveka giring e îdareya serbexwe ya Zaxo yek ji pêngavê baş e vî bo vî bajêrî vî deverê. Lê ya giringtir ew e pêdiviya xizmeta xelkî bête kirinê. Ev biryara bide gelê wê çendê êdî rêja bêkariyê Zaxo kêm bibitin, derfetên karî zor bibin, Zaxo berev pêşkeftin û jêrxaneka aboriya pêz biçitin, bi taybet ji rûyê bazirganî ve ku ser sinor e. Lê em eger bi tenê bangeşeyek bi tu nav vekitin em xwe dibînin ev e Dê bite gelê çendê ku pitir ziyana xwe bitiş û çendê mifayê xwe bitin. Pêviya wê çendê ku wekû salên derbas bû jî ne bite bangeşeka hilbijartina tenê cara du hate gotin Zaxo dê bite parêzgeh. Li ev rûkê mixabin Zaxo şîna parêzgehê dê bite îdareka serbexwe. Mixabinî ve li Herêma Kurdistanê bi tenê durişm gele cara ber belav dibin. Yanî ya ji min ve ji ez dibînim durişmê îdarebîna bajêrê Zaxo ev e çend saleke dubare dibitin. Yanî ya ji min ve hema axiftineke û durişmeke dîsa ve dê nêzîkî hilbijartina bin û bo hindê dîsa ve methe û fexfexe pê bête kirinê. Cadên bajêrê Zaxo 70 sadê nehatîne qîrkirinê. Yanî heta nûke cadên nav bajêrê senterê bajêrê Zaxo de nehatîne qîrkirinê. Ev e geleka giring e dîsa ve Xizmetguzariyên rêkopira ev e yanî xelkê me yê lê nale. Dîsa ve bêjin meşrûên avê yan kêmiya avê ji komeka taxên bajêrê Zaxo bê av e. Zaxo ku ji sê nahiya pêk têt û pêştir nahiya Batîfa bûye qeza, her wesa xwedana dergehê Sinûriyê Îbrahîm Xelîl û Nafta Tawkê û çendîn jêderên dîtir yên giring e, xelkê wê dixwazin biryara îdara serbexwe li ser kaxezê nemînît û gotin bibine kiryar. Amed Birîfkanê, Kenala Esmaniyê Peyam, Zaxo.